محمود محمد گوتوبێژێ فەرمیە پارتی دیموکراتی کوردستان بەرسڤە بەرپرسیارên PKK da و ڕاگەهاند ku cihê daxeka mezin ku di hestiyartirîn rewş de PKK bê lêdwanên berpirsiyarên xwe û kiryarên xwe biwecihê ser êşeyê bo xelkê Kurdistanê û dam û dezgehên Herêma Kurdistanê ku berhemê xebat û qurbanî dane deyan salê gelê Kurdistanê ye. محمود محمد daxuyaniyê de dibêje د داوین لێدوانên berpirsiyarên PKK de nefesa gavxwarinê û xwesteka anîna girjî û neseqamgiriyê û veşartina rastiyan bi eşkere diyar e. Ev corên reftarên PKK ne tiştekî nû e ji ber awdirastî de bêkarên netcihê xwe de û guman lêkirîbûne gef li ser jiyana xelkê Kurdistanê. Herwiha Mahmud Mihemed got ku ev çandîn sala û PKK serane û bi cihêjê xelkê werdigire û mal û milkên wan dagîrkirine û rê li pêşiya avadankirina sedan gund û vegera xelkê sivîl bo navçeyên xwe kiriye. Gotûbêjê fermiyê Partiyê Dîmokratîk Kurdistan got jî ku PKK qade şer û milmilaneya xwe ji bo nava Herêma Kurdistanê veguhastiye û rojane welatiyên herêm bacên mirovî û maddiyên wan reftarên PKK didin karmendên hikûmeta Herêma Kurdistanê şehîd dibin û hîna jî PKK dibêje em nebûne gef û em Herêma Kurdistanê diparêzin. محمود محمد تکز jî kir ku PKK bi eşkere kevtiye milmilanê lêgel herêm û metirsî bo ser jiyan û berjewendiyên Herêma Kurdistanê duroz dike û PKK li her cihekî ku Kurd lê bê xwedizûtirîn dem de digihêne wên derê û xwe bi xwediyê mal dizane û Kurdan bi mêvan dizane. Di dawiya daxuyaniyê de berdevkê fermiyê Partî Dîmokratîk Kurdistan got ku di bersiva gotinên berpirsiyarên PKK de em dibêjin باوەریە me bi çareserkirina eştiyaneya doza rewaya gelê Kurd û tebayiyê navbera aliyan de heye û lêdwan û kiryarên PKK ziyaneka mezin bo Herêma Kurdistanê durust kirine û ji bo rêgirîkirinê lê têkçûna bihtir ya rewşê daxwaz dikin ku êdî PKK kêşeyên xwe xelkê din nehîne nava Herêma Kurdistanê.